Roja we bi xêr zarokno. Hûn bi xêr hatin. Em ê îro ji we re behsa bajarê Heskîfê bikin. Heskîf bajarekî herî kevnare yê Bakurê Kurdistanê ye. Ev bajarê me yê dîrokî li her du qeraxê Çemê Dîcleyê ava bûye. Bi şikeftên xwe, kelhe, pir û minareyên xwe nîşana niştecîbûn û şaristaniya xwe ya kevnare ye. Ji gelek şah û padîşahan re wargehî kiriye û bûye paytexta Împaratoriya Eyûbiyan. Ji Sumeran bigire heta Akadan, ji Aşûr û Babîl û Medan heta Pers, Bîzans û Merwaniyan û gelekên din re mîrata dîrokî ya 10,000 salî bêtir di nava xwe de dihewîne. Heskîf îro wek navçe girêdayê bajarê Êlihê ye û hejmara nifûsa wî derdorê dey hezaran e. Lê çi mixabin ev bajarê me yê dîrokî û wargeha şaristaniyê îro bi xetereyên çêkirina bendavan re rû bi rû ye ku di bin avê de bimîne.